Ev der sahneya şanoya bajêr ya Amedê ku ev car ên pêşkêşiyê dikin ne şanogerin jin in. Komela çand û hunerê ya jinan kaset beriya demekî kargehek çêkiriye li ser jinan. Mijar jî çêkirina berhemên hunerî bi amûrên kevin ên kel û pelên avêtî ne. Kepçî, satil, karton bûne amûr ji bo konserteka biçûk jî. Ev konsert beşek ji vê xebatê ye. Li ser têkiliya jinan bi xwezayê re bi karanîna alavên avêtî di nav hunerê de projeyek hatiye amadekirin di wê çarçoveyê de jî 20 jin hatine perwerdekirin. Rêvebera Komela Kasedê Saliha Ayata behsa armanca çalakiyê kir. Me xwast em bi vê xebatê huner xweza bigînin tevdû û bi vê rêyê em derketin rê. 20 jin dewamê vê kargehê kirine, alav û kel û pelên avêtî berev kirine û bi wan berhemên hunerî afirandine. Ku tê de xwestine balê bidin ser ziyana xwezayê, bandora teknolojiyê ser mirovan û rola jinan di civakê de her wisa serê xwe li ser mijara zayen de civakî jî êşandine. Jinên kevanî jî beşdarê vê kargehê bûne ku yek ji wan dayika sê zarokan xecê ye. Em jin dikarin her tiştî bikin yani em dikarin mala xwe jî mêze bikin, em dikarin karê derva jî bikin, em dikarin ku em bixwazin em dikarin zarokê xwe jî mêze bikin, em hemû tiştê xweş em dikarin bikin yani. Mamosta vê kargehê jî ser van xebatan zanyariyan parve kir. Ev projeyek me ji sivî düşün girt. Me besta proje ev ku em bal bikeşin ser ekolojiyê. Ji ber ku hûn jî dizanin ku gelek tiştên avêtê heye di xwezayê de û ev jî gelek zirarê dide xwezayê. Me xwast wek saziyek jinan bal bikeşin û li ser vê meseleyê de karekî hunerî çêkin. Nêzî 20 hev şagird me kom kir. Wana xebatên hunerî çêkirin ji tiştên ku tê avêtin pêk dat wan berheman. Hêja gotinê ku berhemên kargeha jinan vê mehek li şanoya bajêr li darbe Xeciyan Faqîn deng Amerîka Amed.